Peşk gava ku hat bihîstin ku Mîr Feqî avêtiya hucreyê û nan û av lê qedexe kiriye, hevalekî wî rê li ber hestên xwe negirt, dilê wî bi Feqî şewitî, hemû tişt da çavên xwe û li çareyekê geriya. Li rêya ku karibe hinek xwarin û av bigihîne wî geriya. Kengî ku fêm kir ku Feqî di kîjan hucreyê de ye, dilê wî ket ji bedizîka, hat li hucreya ku Feqî tê de ye nerî, kêfa wî hat. Ew ê karibû di pencereyê biçûk re xwarin û av jê re biavêta hundir. Hevalê wî piştî li mêja eşayê di tariyê de bi dizîka hat, hinek lorik xistibû nav nanekî û nanekî sêlê û li hev bada bû. Hindek av jî xistibû cemdikekî biçûk û xistibû tûrikê xwe. Gava xwe gihand ber pencereyê hucreyê Feqî Mihemed ev nan û cewdikeke avê ji tûrikê xwe derxist. Di wê pencereyê de avê hundir. Bi vîya weyî her roj nanekî sêlê, hinek penêr yan jî lorik dixe nav tevlî cewdikê, avê jê re diavêje hundir. Bi vîya weyî Feqî ji zulm û xezeba Mîr ya wê gavê rizgar bibû. Şeva ku ne li hefsa, ne li derve, ne li nav heval û ogiran, ne jî li tengiyê û firehiyê guhdarî dikir û hatina xwe rexew li bedena mirovan ferz dikir. Wek her cariya ku tivîya bikira kiribû hatibû. Feqî jî ji destê xwe nekiribû der û derne raketibû. Feqî bi qûnişkekê xwe bi paş ve dikşand, ew çi qasî li dûpişkê direviya û dixwest xwe jê rizgar bike, dûpişk bêtir nêzîkî wî dibû. Bi derbekê re dûpişk zêde bibûn û her hêlê de dihatin wî. Lê wê dûpişka ku ewil derketibû û êrişî Feqî kiribû, nola ku bibêje ev yê me û ez wî ji we kesî re nahêlim. Lê pêşiya wan dûpişkên din vegeriyan, êrişî wan kir û yek bi yek dixwar. Her yek ji wan dixwar di nebixî û bêtir mezin dibû. Gava ku giştî xwarin ji nû ve vegeriya ser Feqî. Teriya wê li ser pişta wê wek qarmiçiyekî dihejiya. Cihekî ku Feqî karibû pê de biçiya nemabû. Ji xwe tevdekê hucreyê wî de sê gav cih bû. Pişta xwe dabû dîwêr û rawestiya bû ji tirsa dillêrizî. Alazên agirê pêxêrîka wî vegeriya bû çûbû. Dûpişk di nav agir de hewar jê dihat. Feqî ji xew çeng bû, şikiriya xwe anî û got: Xwedê bi xêr bigihîne, ev çi xewn bû?